Azat Alton hevkarê min ew li Stenbolê gelmeye. Azat demata baş ve ez bu mêvanekê jî hebe sermijara dersa bijarde ya Zimanê Kurdî taban platforma Zimanê Kurdî kumeke saziyan sebaretî Zimanê Kurdî hatiye danan aliyên din jî hene daxwaza bi fermî Zimanê Kurdî li Tirkiye hebe rewş çawa ye ya dawiye gelo. Belhekar dem baş ya rastî piştî ku Wezareta Perwerdehiya Tirkiye ev proseda dest pê kirin ji bo proseya nû ya perwerdehiya dibistanên li Tirkiye ku di navê de Zimanê Kurdî jî wek zimanê bijarta hatiye dest nîşan kirin ku malbatên Kurd yani Kurdên ku li Bakurê Kurdistanê jî dijîn dikarin serî lê bixin û zarokên wan bi Zimanê Kurdî perwerdeya xwe bibînin bi zaravayên kurmancî û her wiha zazakî ji bo vê yekê gelek kampanya hatin dest pê kirin hekar li ser medya sosyal bi taybetî vê kampanyayê dest pê kir paşî partiyên siyasî beşdarî vê yekê bûn her wiha tevgerên Zimanê Kurdî niha bi bajar navçe bi navçe her wiha mal bi mal digerin û her wiha ji malbatên Kurdan dixwazin ku ew zarokên xwe li dersa bijarteya Zimanê Kurdî tomar bikin her polên 10 kesî yani ku ji 10 zarokan pêk tê ava bikin da ku bikaribin zarokên wan bi Zimanê Kurdî li hemû bajarên Tirkiye bi Zimanê Kurdî perwerdeyiyê bibînin. Ji bo vê yekê bêguman helwesta partiyên siyasî yek ji wan helwesta herî giring e gelo di vê proseyê de ew ê helwesteke çawa nîşan bidin ji bo ku Zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî wekî Zimanê Kurdî Zimanê Tirkî wê çi hewlan bidin dest pê kirin ev yek destpêk e lêbelê berdewama vê yekê ji bo salên pêşa me wê hewlên bi çi awayî bêne dayîn em ê vê yekê li gel cîgirê serokê Pakê Kasım Ergün em ê biaxivin û gelo di vê warî de çi xebatên Pakê hene û her wiha ew ê çi pêşniyarê hem li hikûmetê û hem jî li Kurdan bikin. Birêz Kasım Ergün em xêr hatin beryar tiştî. Ez dixwazim bizanibim. Ji bo Zimanê Kurdî demeke dirêj e yani qederê du heftane hindek kampanya hatine dest pê kirin li Bakurê Kurdistanê li bajarên Tirkiye wek partiyeke siyasî ya Kurdan hûn çi difikirin û daxwazeke çi dikin hem ji dewletê hem jî malbatên Kurdan di vê proseya ku Zimanê Kurdî wekî dersa bijarta hatiye dest nîşankirin ji aliyê Wezareta Perwerdehiya Tirkiye ve. Bele gelek spas ez karim vî bêjim ku em wek Partiya Azadiya Kurdistanê bi awakî aktivî di nav vê tevgerê dane di damezranina PZK yani Platforma Zimanê Kurdî da jî em me ciyê xwe girtiye em damezranerê wê platformê ne em bi awakî aktivî di navê dane. Banga me herî mezin ew e ku wek hûn jî dizanin ji bo ku millet netew ji piya bimînin lazim e zimanê xwe xwedî derkevin. Tim millet bê ziman xwe berdewam nekiriye dîrok jî nîşan daye ku gelek millet piştî windabûna zimanê xwe netewbûna xwe jî winda kirine. Banga me herî mezin pêşî ji dewleta Tirkiye re ku ji damezranina komarê heya îro siyaseta itihatiya berdewam e banga me ew ku ev rê netireye yani siyaseta imha inkar û asimilasyonê netireye 100 sal vê rêyê dimeşînin biradev ji vê rêyê berdin carekî ev yek banga me ewil ew ku em dixwazin ji destpêkê heya zankoyê hemî Kurd bi zimanê xwe çi zarava zazayî kirmanckî ya kurmancî dibe bixwînin û dikaribin bi azad bi awakî azad zimanê xwe fêr bibin. Ê di duwacî banga me hemî Kurdên Bakurê Kurdistanê ye ku li vê derfeta ku dewlet herçiqas bi çi awayî dibe ve armanca dewletê çi dibe birave dibe em xwedî li vê derkevin em zarokê xwe ji bo zimana vê bijarte zarokê xwe bişînin wê zimanî û ji bo ku em zimanê xwe pêş avin yan nexwe diyar e ku ziman têk diçe çi awayî dibe ve lê tavî armanca me ew e ku em ser axa welatê xwe bibin dest filatdar û zimanê xwe bi her awayî bidin karanîn. Yani bi taybet ji birî Bakurê Kurdistanê hûn zanin li bajarê Stenbolê jî zêdetirî belkî 5 milyon Kurd hene dijîn gelek malbatên Kurdan jî hene li vê derê. Mesela ji bo bajarên li dervê Bakurê Kurdistanê jî çi daxwazên we hene. Mesela em bêjin Hezkurt komeleyeke zimanê Kurdî ye tevgerek daye dest pê kirin li Bakurê Kurdistanê li Şirnexê li hinek navçe û her wiha em bêjin gundên Şirnexê digerin û bajar jî dibêjin em ê bigerin em ê li deriyan bixin em ê ji malbatan re bibêjin zarokên xwe bişînin dersên zimanê Kurdî. Wekî partiyeke siyasî li bajarê Stenbolê, bajarê Enqerê, an jî li İzmîrê, li Edenê, li Mêrsînê wekî partiyeke Kurdî hûn xebateke vî awayî heye li pêşa hûn jî bin dest pê kirin ku biçin li gel malbatên Kurdan biaxivin û da ku zarokên xwe li vê proseyê tomar bikin.
بله خود demek beri kampanya ki jibo perverda zmanê zikmakî me dabû dest pê kirin li vê derê bixwe me Partiya Azadiya Kurdistanê fer'a Stenbolê me bixwe aktif ketme navê me îmze bereva kir û bi awayê dinê jî bi awayê mesela hilbijartê zimanê hilbijartê jî li Stenbolê aktif em di nav vê xebatê de ne û em piştgiriya wê xebatê dikin û ji bo hemî malbatê Kurda ji bo hemî Kurdistaniyê ku li metropolên Tirkiye dijîn banga me ew e ku vê firsetê nerevînin û xwedî lê derkevin nebêjin ev tiştekî piçûk e ziman tiştekî piçûk nîne erê armanca me ne tenê ev e armanca me ew e ku em bi her awayî zimanê xwe zimanê me ve zimanê fermî bi ve zimanê perwerdê lê ev jî gavek piçûk nîne divê em wek Kurd û Kurdistanî lê xwedî derkevin. Abdullah Keskin Sirokê Weşanxaneya Avestê jî di peyameke xwe ya ser Twitterê de dibêje ev azmûnek e yani ji bo Kurdaniya rastî erê dibêje ji bo vê azmûnê Kurdan xwe têramade nekiriye lêgelo ji bo salên pêşiya me wê karibin vê tevgerê vê daxwazê bikin wekî tevgereke neteweyî ji bo bi taybet dahatûyê hûn çi difikirin yani divê azmûna ku wê di bîst û yekê vê mehêde bi dawî were tomarkirina fermî ya ji bo fêrbûna zimanê Kurdî wê Kurd karibin xwe amade bikin yani ku bi sedan bi hezaran yan jî bi milyonan zarokên xwe bişînin ser dibistan. Wala tê xuyan ku ev jî piçekî bi girêdayê siyaseta Kurdistanî vaye ji ber ku mixabin di vî sîçil salê dawiyê da siyaseta Kurdistanî piçek ber em bêjin qelsbûnê va çûye lê hêviya me hewe hêviya me xurt e ku 20 milyon dijî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye xwedî li vî meseleyê derkevin xwedî li zimanê xwe derkevin û viya bi tenê jî pê qaîl nebin bizvirînin zimanê perwerdê bizvirînin zimanê fermiyê duyem kêmanî heya bigîjin armanca xwe serekeyî ku doza xwe Kurdistanê serxwebûna welatê xwe dewletbûna welatê xwe lê nebêjin ku niha Ziman ji bo vê yekê rêyeke pekan û mezin e. Belê ji bo vê rêkî ye û rêkî gelek giring e divê em lê xwedî derkevin divê em bi awakî xurt lê xwedî derkevin û em wek Partiya Azadiya Kurdistanê carek din bangê hemî Kurdan dikin ku li vê pêngava piçûk be jî lê xwedî derkevin ji ber ku ziman têk diçe ziman ber wendabûnê va diçe li gorî îstatîstîkê ne fermî tê gotin ku sedî 20 miletê Kurd niha bi zimanê xwe de axive ev jî ciyê mixabiniyê ye lazim em lê xwedî derkevin. Gelek spas Kasım Ergün Cigre Serokê Giştî Pakê hekar belê Kasım Ergün ji wekî bahsê dike ew jî dibêje ji bo dahatiya Kurdan her wiha nasnameya neteweyî ji bo hundanebûna zimanê Kurdî ya rastî hemû daxwazên dam û dezgehên ku niha di nava vê tevgera bi taybetî seferberiya zimanê Kurdî de cih digirin siyasetmedarin rewşenbîrin her wiha weşanxane ne dîsa gelek derûdorên Kurdan li bajarên bi taybetî Rojavayê Tirkiye li bajarên Bakurê Kurdistanê bi her awayî bangawazî têne kirin yek ji wan mijarên sereke ew e ku derdkeve pêş dibêjin divê malbatên Kurd bi taybet zarokên xwe bişînin perwerdeya zimanê Kurdî ji ber ku zimanê Kurdî li ber şikestinekê ye divan lêkolînên dawîn de jî hate diyarbûn ku yani eşkere bû ku bi tenê di nava Kurdan de ji sedî 20 zimanê Kurdî tê bikar anîn ev jî xetereyeke ji bo zimanê Kurdî ji ber wê yekê jî hem ji bo ku zimanê Kurdî di vê prosê de bi zimanekî fermî û hem jî di nava civakê de zimanê Belê azad di dibistana serateyî de bigirin yani di nava zarokan de were bikar anîn lazim e Kurd berê xwe bidine zimanê Kurdî da ku zarokên Kurdan ji nû ve bikaribin bi lîstikên Kurdî lîstikên xwe bilîzin hekar. Belê azad gelek spas bû te mêvanê te li İstanbul.